Ji dema wergirtina desthilatê PYD û Hesedê kiryarên xwe de lê dijî welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji revandin û bincavkirinê berdewam in. Malpera Ark Newsyan û Çayan çîroka zaroka Kurd ya ku zîndanên Hesedê de ji dayîk bûye, ji bo raya giştiya Kurdî eşkere dike. Ku tê de hatiye koçekdarên Hesedê dayikeka Kurd lê gel keça wê xistine zîndanê de û di zîndanê de zarokek din ji wê jina Kurd re çêbûye û ev e dema 2 salan e û zaroka Kurd ya ku zîndanê de ji dayîk bûye bê tenê her 4 dîwarê zîndanê nas dike. Lêgorî jêderên malpera Arkê diyar kirî koçekdarekî Hesedê tometa Daişbûnê arastî jina Kurd ya bi navê Cîhan Îmad Oskê Xelefe xelka gundê Qemlexiyê bajarê Kobaniyê kiriye. û çekdarên Hesedê jina Kurd ji wî demî taweke niha xistiye zîndanê de tevî ku ew jin dema hatî girtin 2 can bû. Weke heman jêderan tekeskirî ku dema Cîhan Îmad Oskê ji aliyê çekdarên Hesedê ve hate zîndan kirin, keça wê ya bi navê Roj lê gel wê bû û 2 can jî bû û di zîndanê de keça kadincê re çêbû û niha temenê wê keçê jî bûye 2 sal. Herwa jêderan got jî ku kadroyekî PKK'yê bi navê Herdem Nîhat Îsû ew tomet arastê Cîhan Îmad Oskê Xelef kir. Ew jî beramberî Gujmek Pere û ji bo razîkirina kadroyê Qendîlê Cahit Hesen û Hesedê jî yekser jina bi navê Cîhan lê gel keça wê Roj û ku bi xwe jî 2 can bû girtin û xistine zîndanê de. Jêdera taybet eşkere jî kir ku destê jina Kurd ya bi navê Cîhan di wê proseya terorîstî ku hatî rodan û tomet arastî Cîhan û hevjînê wê hatî kirin tune ye ji ber ku rewşa Cîhan ya malê bi xwe pir xirab e. Ku hevjînê wê ji sala 2005 ve rastî nexweşiyekî hatibû rewşa wî ya tenduristî pir xirab bû. Hevdemê ku PYD û Hesedê bi sedan ji çekdarên rêxistina Daişa terorîstiyên destê wan direjandina xwîna welatiyên Kurd bi taybet yên bajarê Kobanê û Şingalê de hene û ji zîndanên xwe serbest diberde û Cîhan û her 2 zarokên xwe yên biçûk bi tometa endamtiya Daişê ji aliyê Hesedê ve girtîne û zîndan kirîne û ew her 2 zarok heval û kes û kar û jiyana wan tenê her 4 dîwarên wê zîndanê ne. Ji bo Rêbas News, Lîlaf Badir.